Mala Kurdî dirûriyat in yanî gelek muhewelat hatine kirin û ji wan muhewelatê jî bêhtir em wek partî wek hêzê demokrat hêzê qol demokratiyê li Kurdî ya em hê wek meşrûê hevalê mezlûm em pê re ne taban û piştî wî nakê jî meşarî ez dibêjim geleke wê tune bê ev jî cizeke mukemmil e ji ji meşrûê hevalê Mezlûm re. Tu mala Kurdî eger îro nebe yek wê siba wê wê nema dibe yek yanî. Piştî ku her kesî cihê xwe girt û her Sûrî hate parçekirin yan hate hate erêkirin federalîk çêbû ma wê ji nû re wê mala Kurdî wê ku dê bê hene. Yanî îro bêhtirî me partîn hene hinek partî bêhtir ji wana ke jî taybet hene kesî yanî em hêvî ne gorê Vî waqî an wela emrul waqî bê heger ew dibêjin hema heger çi dibê ji vê çêtir kesek ji me jî ne ji wa jî ji vê çêtir kesek nikare peyda bike. Mala dane heva mala kurdî ji dirûriyatê ji bo xatirê miletê kurd ji bo xatirên şehîdên me eger em xîreta me ser şehîdên me hebê em ê mala kurdî bikin yek ji ber ku şehîda xwe di goristanê xwe de kirine yek. Hemî netew, hemî partî, hemî kes, hemî serbixwe gerek e mala kurdî bibe yek. Ê ku mala kurdî îro neke yek wê nema karibe lê jî bipirsê piştî derbas dibe, piştî helez derbas dibe. Peyama li cem me ji dirûriyatê qiswa ne wek erebî tê gotin. Ê ku bi bi vê badîrê re neke ez dibêjim wê nema tişkî dî bike. Ev badîre ev esas e, ev mukemmîle ye ji hevalê mezlûm re, ji meşrûê hevalê mezlûm re. Em dibînin tişkî gelekî rast û dirist e û ku nêrînên Serok Abdullah Ocalan ne îro ne yanî. Ê berî niha ye jî dane heva mala kurdî. Başûr hinek tê de tebena cindat in tê de dileyîzin. Tirk tê de meqeratê wê 28 Meqeratê wê eskerî ne, siyasî ne, bêka çi ne. Ew na tev de jî ez dibêjim bêhtir yê ku dileyîzê Erdogan dileyîzê. Pey Erdogan re Îran dileyîzê. Pey Îran re nûkanê yê tewalî Bexdayê dileyîzê. Em karibin îtîmadê li ser vê biryarê bikin, vê qerara li cem me wê baştir bê ji me re. Yanî wê ew jî ji ezematê xwe xilas bin. Niha li cem wana kê ezematê wa jî wek gelek devera ezematê wa jî hene. Ew karibin ezematê xwe çarê jê re bikin. Ne qeba xwe Tirkan, ne qeba xwe Îranê, ne qeba xwe xwe bi xwe partiyên tê de muarid xurt dibe, muarida Kurdistana Iraqê xurt dibe, misilman tê de ne, Nesra tê de ye, nizam kî tê de ye. Ev jî hemî jî ecendatê xelkê ne û xelk wa xwedî dike. Dixwaze ku şerekî birakujiyê çêbike, şerê birakujiyê wê çênebe. Merhela îro ne îro berê niha at dixwest bes îro bi şeklekî mulih dixwaze ku îro Yekbûn yekrêziya Kurd îro di masetê de divê axaftina wa yek bê, nerînê wan yek bin, daxwaziyê wana yek bin. Em di merhelekî gelkî zehmet de ne. Dinya tev de şerê me dike. Tirk şerê me dikin, nîzam şerê me dike, rejîm şerê me dike, Îran şerê me dike, quwên irhabî. Teror şerê me dikin, çete şerê me dikin, tev de şerê me dikin. Bi sebebê ku nû îro em quweke saxlemî saxlemî rast in û em xwedî mebde in. Em doza demokratiyetê û doza wekheviyê em dikin, doza heqê Kurda em dikin, doza heqê Ermen û Siryan û Aşûr û Tirkuman em dikin di Sûrî de. Em doz dikin ku ino di Sûrî de weke dibê hukmekî wetenî, demokratî, teedudî bê meydanê û em ji wan xîlafatê taîfî û unsuriyetê wana em xelas bibin.